Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin. Di vê mijarê de gelek radîkal im. Ez bawer im ku li Rojhilata Navîn li ser bingeha jîr, zîrektî, parastin û baweriya mîna rojê bi buharê rêzgariya jinê biafirînim Rêber Apo wiha dibêje. Yanî em ji bo vê bingavê em çi bikin belkî em kêm bimînin. Îro em wek Tevgera Hîlala Zêrîn ya Rojavayê Kurdistanê me jî xwest para me di vê hemlê de hebe. Hemla ku jin şoreşê diparêzê. Ji ber bi rastî jî yê ku di şoreşa Rojava de pêşengî kiriye, parastin kiriye, di komên û saziyan de xebat daye meşandin heya roja îro jin e. Rexmî ev qas zehmetî, rexmî ev qas astengî li pêşiyê hevalên jin lê dîsa jî gav paşva naavêtin. Em jin ne xenîmetê jin in. Parastin ji bo jiyaneke birûmet erkê her mirovî ye. Axa me li malê neyara ye. Kê ji we re gotiye em şer hez dikin? Em şer hez nakin. Lê em aşiqê jiyanek birûmet in. Heger, heger parastin bibe wê eşq rûmet be. Cinsê parastinê tune ye. Heger jin be an jî mêr be. Dema min şeref û namûsa wan parast, ez ne tenê şervanek im, ez nameya her jineke Kurd. Ez nameya her jineke Kurd. Yên wekî min di qadên şer de bi me re şer kirin û xwîna wan Ser axa me jiya. Yên wiha jinên dilsoz in. Jinên leheng karin rajin tiving û pênûsê. Ez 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 karim sînorê welatê xwe biparêzim. Ew ji qata navêtin. Keziyê zêrîn qut kirin. Pêlî rûyê pîroz kirin. Ew e tim li bîra min, ew e tim fikara min. Ew e tim li bîra min, ew e tim fikara min. Wek roj û êvara min, Kurdistan ew Kurdistan. Wek roj û êvara min, Kurdistan ew Kurdistan. Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Em jinên şoreşger in li dijî dagirker in. Xwediyê.